Rejîma Sûriyê proseya dubara avakirina Sûriyê ragihand. Amerîka jî dibêje eger proseyeke siyasî cihê behweriyê newê encam dan, ew beşdarî di dubara avakirina Sûriyê de nakin. û Çîn jî amadebûna xwe ji bo alîkariyê tê de ragihand. Amerîka dibêje ku ew beşdariyê di dubara avakirina Sûriyê de nake, ta ku proseyeke siyasî cihê behwerî û bêveger li ber çav were dîtin û encam dan. James Jeffrey şandeyê Amerîkî yê taybet bo Sûriyê li Encûmena Ewlehiya Navdewletî ragihand. Amerîka beşdariyê di dubara avakirina Sûriyê de nake, ne ku proseyeke siyasî cihê behwerî li ber çav were dîtin û were encam dan. Tenê wê demê Amerîka dê beşdar bibe. Jeffrey serbar kir, wîlayetên yekgirtî dê li ser helwesta xwe bimîne ku alîkariya rejîma Sûriyê lê deverin jêr kontrola wê, divê newê kirin ta ku proseyeke siyasî cihê baweriyê û bêveger were encam dan û got jî di baweriya me de helwesta me û gelek hevpeymanên me yên welatên Ewropayê û Rojhilata Navîn yek helweste û em bi hev re kar bikin, da ku em bê vê fişarê berdewam bimînin. Welatê Çînê jî amadebûna xwe ji bo alîkariyê di dubara avakirina Sûriyê de ragihand. Cîgerê Serokê Çînê Wang Qishan ragihand welatê wî amade ye bi roleke erînî ji bo dubara avakirina aborî û civakê li Sûriyê rabe. Wang di civînê de li gel Hilal, alîkarê emîndarê giştî yê Partiya Behsa Sûriyê behsa wê yekê kir û got ku Çîn ji berê vê piştevaniya rejîma Sûriyê kiriye, ta ku maye tanha desthilat û ew ê diriya bihêzkirina destpêşxeriya bi navê Kemer û rê alîkariyê di dubara avakirina Sûriyê de bike. Jê destpêka şoreşa Sûriyê ve û krîza Sûriyê sala 2011 ta wekû niha û di encama şer û pevçûnan de rûberekî berfireh ji xaka Sûrî û di nav de Rojavayê Kurdistanê hatiye rûxandin û niha jî piştî ku şerê nîzî bi dawî hatinê tê rejîma Sûrî proseya dubara avakirina Sûriyê ragihandiye. Devî ku li Rojavayê Kurdistanê hîn şer û pevçûn berdewamin.